Li penageha Şehba û di nava kampên derbiderên Efrînî de Festîvala Navnetewî ya Fîlman a Lêlûn bi rê ve diçe. Festîvala ku amadekariyên wê li ser dirêjahiya şeş mehan de hate kirin, di Roja Aştiyê ya Cîhanî de dest pê kir û dê hefteyekê bidome. Di vekirina festîvalê de fîlma Kurdê ku dengbêjê Efrînî yê bi nav û deng Bavê Selah tê de rolekê dilîze, ji bo cara yekê weke surprîz ji bîneran re hate pêşandan. 2011 me dest pê kir, me film me çêkir, sînarê wê, derhînerê wê, teswîrê wê di hundir Efrînê de doxir dem û rejîm jî hîn hebû. Ew ronahî ser ve nebû, ji bo sînema kurdî tune bû. Hat hat veşartin li ser wê filmê. Hêdî hêdî yewaş yewaş ew filmê kurdê ronahiyê xwe di festîvala Lêlûn de dî. Bi mijarên rengereng 58 fîlmên beşdar ku ji herêm û zimanên cuda ne û ji nava 2200 fîlman hatine hilbijartin dikevin pişbirgê û li her du kampên derbiderên Efrînî berxwedan û serdem tên pêşandan bi awayekî rojane û li pey hev. Lidarxistina Festîvala Lîlûn li penageha Şehba û di nava kampan de nameyên sînemavanên beşdar û komîteya amadekar ji bo gihandina çandî ya gelan dihewîne. Festîvala şikandinê ye. Me du tişt me xwest em bişkînin. Yek bêdengiya cîhanê ser dagirkirina Efrînê. Duyem ew pend û şîret ne, gotinê kevn e di nav Kurda de dibêjin ku Kurd û ji bilî çiya dost nîne. Me xwest em vê jî bişkînin. Me xwest ku em ji bilî wê tişkî din ava bikin em bên Kurd û bigere. Bigere dost û gelek in lê ema dibê tu bidê û bistînî. Bînerên festîvalê û temaşevanên fîlman bi meraqeke mezin wan dişopînin. Ez tê de hazir dibim, her tim ez ê hazir bibim ji ber ku yanî kedek tê de hatî dayîn û ji bo me ye yanî ji ber vê jî em girîngiyê didin vî tiştî. Ez malbatê xwe, hevalê xwe kombînek tê çêkirin, hezkirinek tê diyarkirin ka ez sekim ev Film çi ji min re diyar dike, çi bêli dike? Ev kamera bifikir ecêb carê yekem di cîhanê de di kampekê de bi mehrecanekî 58 film di roj wek 58 rû berxwedana Efrînê tê de hazir bîn kesayetnê bi nav û deng in ne tenê bes gotin in. Kesê li ser vê mehrecanê pê rabîne, kesê jê re amade kirine, însanê li vir hazir tu pê dibînê pala her kesekî tê heye ji zarekî heft salî heta kalekî 70 salî her kesekî dixwaze ji dinya alemê re vê nameyê bê nameyekî aşîtî wekevî. Fîlmên serkeftî wê di roja dawî ya Festîvala Lêlûn ji aliyê Komîteya Biryardar de bêne diyarkirin. Lê hunera heftemîn û sînema wê xatir ji Efrîniyan nexwaze. Ji ber lidarxistina festîvalê wê di salên bê de jî dewam bike. Ku Lêlûn ne tenê navê çiyayekî ji çiyayên Efrînê ye, îro ew pireke çandî ye. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.